Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro Şêx Mihşî ye. Bi xwe ev xwarin li hemû herêma nayê çêkirin. Hindek herêm çê dikin û hindek jî na. Bi xwe ev xwarin jî di her demê di her wextê de tê çêkirin. Havîn, zivistan, payîz, buhar ferq nake yanê tê çêkirin. Ji bo çêkirina Xwarina Şêx Mihşî jê re xirtik dibin. Li hindek devê re jê re dibêjin kûse, hindek dever jê re dibên xirtik. Kûse jê re dibê û mast. Ji bo çêkirina xirtika em dikarin bêjin meselen jê re bîvaz dibê, goşt e û beîv e. Beîv bi xwe hindek kes dikinê û hindek kes jî nakinê. Min xwest ez têkim ji ber tama wê nê xweş dikê û bexdûnis jê re dibê. Ji bo biharatê wê jî tenê jê re bîbera reş dibê û xayê dibê û zeyt. Ev ji bo navka wê ev jê re lazim e. Ji bo xwarina Şêx Mihşî jî Di ber re birinc hindek kes çêdikin, hindek kes firîkê çêdikin, bulxur jî çêdikin. Em ê hîro birinc çêbikin. Me gotibû ji bo çêkirina Şêx Mihşî mast jî jê re divê ji bo nav mast qasî du kevçî nişe me hazir kirî em ê di avê de bihilînin û vala nav kin. Eva yanî demê pêş de ye. Em ê niha dest pê bikin navka wê çê bikin û xirtika bikulin û dest pê bikin xwarina xwe çêkin. Niha em ê dest pê bikin bîvaza hûr bikin. Bi xwe sê qasî sê bîvaza me hazir kirî. Bi xwe me xwest em bêjin bîvaz, bîvazê me ê tûj in, ê nav xwarinê ne. Ji xwe ev bîvaz yanî ji bo xwarinê giştî çêdibe. Bîvaz hene ê şêrîn in, ew ji xwe ne diqelin. Yanî qelandina wê jî zehmet e û tama wê jî nînê di nav xwarinê de. Îca ev bîvaz dihêlînin yek bigirî. Belê hevalno niha me bîvaz hûr kirin em ê dest pê bikin beîva biqelînin ji bo ku tema beîva tê kefê zeytê de û piştre em ê dest pê bikin navka wê çêkin. Destpêkê em ê beîva biqelînin. Ji bo em beîva biqelînin em ê zeyta zeytûna bibin. Bi qasî kasik bi ava çayê em ê zeytê têkin. Em ê li bendê bin hinekî heta zeyt germ bibe û em ê beîva têkin. Bi xwe te dî me gotibû hindek kes beîva nakin navda yanî beîv bi xwe him fayda wê hindek heye. Xwarina beîva ji bo çoga gelkî baş e. Yanî pir kes nakin nav xwarinê de bes min xwest ez têkim nav de ji ber tamekî wê cuda heye. Lê beîv xavî bêhtir fayda wê heye. Wextê bê qelandin hindek yanî fayda wê namîne. Lê neyê qelandin jî nakefê nav xwarinê de jî. Me xwest em niha biqedînin. Niha wayê zêd germ bûye em ê beîva têkin. Aniha beîv te dî em ê rengekî hema tema tehmîsikê bidin wan. Niha hazir bûn em ê wê wan derînin û dest pê bikin navka wê çêkin. Eynî zeyta me pê beîv hemisandî em ê di wê zeytê de bîvaz û goşt biqelîn. Ji ber beîv tema xwe daye zeytê. Em ê niha dest pê bikin goşt têkin. Ji bo qelandina goşt em ê xweyî têkin. Em ê bîbera reş têkin. Şixulê du deqa goşt li ser agir bimîne û em ê bîvaza têkin. Heta goşt li ser agir çê bibe em ê dest pê bikin bexdûnê zihûr bikin. Xwe xistina bexdûnê jî nav vê xwarinê de gelkî yanî kes naxiyê. Hindek dixinê û hindek jî na. Carek din li goşt binirin û vegerin. Hîna goşt jê re divê. Tewla me qirêj bû em ê hinkê paqij bikin. Ji xwe va niha goşt temam bû stewiya ji bo çêkirina yanî navka wê tedî me gotibû em ê bîvaza têkin. Em ê niha bîvaza têkin. Em ê. Em ê niha li bendê bin şixulê 5 deqakê û em ê agirê wê kêm bikin. Em ê dest pê bikin xirtika bikolin. Heta navka wê çêbibe em ê xirtika bikolin. Belê temaşevanên hêja niha kolana xirtika hîne jê re divê. Em ê li navka wê binirin û vegerin. Ez bawer im navka wê temam e û stewiya. Ji bo wê em ê bexdûnis têkin û behîva têkin nav de û agirê wê bitefînin. Yani ji bo xistina bexdûniz nav navka wê de yani jê re qelandin nabê. Tenê em dixin nav de hema deqakê li ser agir dimîne û em vedimrînin û beîf eynî demê ew jî wan e. Yani jê re qelandin nabê di nav navka wê de. Niha wa navik cahiz bû, hazir bû. Em ê agir vemirînin û qirtika berdewam bikin. Em ê li bendê bin heta hindek navka wê sar bibe û em ê biheşînin wan. Belê temaşevanên hêja ez ji xwe kose wa ye me bi dawî kirin kolana wê. Ez ji xwe kosê ku me hanîne hindek kirin bi xwe xwarina Şêx Mehşî de ê hindekî hûrik meriv kar tînê. Lê cibistan e peyda nebûn niha. Ê hinekî gir me hanî. Yanî tişt pê nayê çê dibe lê ê hûrtir bin menzera wan jî xweşiktir e. Bi xwe çêkirina vê xwarinê jî hindek kes tenê di nav mast de dikelînin û hindek kes jî di nav zêtê de diqelînin dawiyê de dixin nav mast de. Ji xwe ez diqelînim. Em ê niha dest pê bikin. Navka wan têkin, wan biheşînin û em ê biqelînin dawiyê di nav mas de bikelînin. Niha em li bendê bûn navka wê sar bibe ku em bînin. Em ê niha bînin navka wê vala bikin. Yanî hin hîn jî hindek germahiya wê heye. Lê tişt nabê yanî em kanin bi kar bînin. Belê temaşevanên hêja em ê niha navka wan têkin û li we vegerin. Belê temaşevanên hêja va me Şêx Mihşî wa dagirtin me navka wan dagirt xilas kir em ê niha dest pê bikin wan biqelînin di zeytê de em ê biqelînin hindek navka wê zêdeyî jî tişt pê nayê. Niha ji bo ku em wan biqelînin em ê zeytê vala bikin. Em ê zeytê gişkî vala bikin ji ber ancax têrê bikê. Em ê dayînin ser agir. Belê temaşevanên hêja niha me zeyt danî ser agir. Em agirê wê hindekê bilind bê. Heta zeyt germ dibê em dikarin agirê wê kêm bikin wextê em Şêx Mihşî têkin war. Mila niha agir bilind bê heta zeyt germ bibê. Belê temaşevanên hêja niha zeyta me germ bûye em ê dest pê bikin kûse têkin. Em naka agirê wê hûr bikin. Bi xwe çêkirina va xwarinê me gotibû hindek kes diqelînin, hindek kes tenê dixin nav masta dikelînin. Hindek kes dixin firnê de jî sor dikin û yanî ne tenê diqelînin an jî nav masta dikelînin. Berê temaşevanên hêja aniha me dûlmik waq ew kir me qelandin bûn. Em niha agirê wê bitefînin. Ji xwe wa kose hazir e, em ê niha dest pê bikin mast çê bikin. Me gotibû ji bo mast bi xwe yanî her hindek bi reng bi rengê wê tê çêkirin. Hindek kes ji bo ku mast neqetê Nişê dixin nav da, ez ê nişê têkim nav da û lê hindek kes hêk jî dixin nav da ji bo ku mast neqetê û hindek kes ji binî naxin nav da ji ber mastê ku tu bi dest yanî bi xwe tu şîr bînê û bikê mast û bimeyînê ew tiştik jê re navê ne hêk jê re divê û ne nişe jê re divê ji xwe ber re yanî naqetê. Em ê niha dest pê bikin mast hazir bikin. Ji bo du kîlo mast bi qasî du kevçî bi ê xwarinê me nişê xistibûye. Em ê niha û nişê bihelînin. Hinekî av têxin ser de û bihelînin. Vaye me nişa xwe niha hazir kir lê nişê niha nayê yanî me re nikarê têxê nav masta. Em ê mast daynin ser agir ê hêdî hêdî bikelê û em ê pê re nişê vala kin. Ji bo mast em ê bi qasî kevçîkî û nîv xweyî têkin. Û bi qasî kevçîkî bi ê çûçik bîbera reş e. Em ê niha mast daynin ser agir. Ji xwe em nikanin agir pêxin illeh em dest pê bikin wê tev bidin. Em niha dikarin agir pêxînin. Em ê agir pêxin agirê wê hindek bilind bê hetanî mast dest pê dikê dikelê wextê dest pê kir keliya em ê hêdî hêdî nişê vala ser bikin û em ê li bendê bimînin. Divê her bê herikandin mast yanî tu nişê têxê jî tu hêkê têxê jî û ê ku tu bi destê xwe çêkiribê divê her bê tevdan ji bo ku mast neqetî. Belê temaşevanên hêja niha me mast danîbû ser agir waye kêmek ma bikelê em ê niha dest pê bikin nişê têkin. Îca niha me nişê xistê şûn de em dikarin agirê wê kêm bikin. Belê temaşevanên hêja aniha mast hazir bûye. Em ê kûse têxin nav de. Û em ê li bendê bimînin şixulê di sê deqa kûse di nav mast de bimînê û xetwak din heye ji bo ku em tama mast xweştir bikin bikin şêx mihşî va sîr û nene em ê di nav zeytê de biqelînin û vala nav bikin. Temam wê niha di nav de bimînê heya ew bikelê û hazir bibê em ê niha sîra biqelînin di nav piçikekî zey de. An şixulê kasikê em dikarin zeytê têkin. Û nene. Hindek zêde ye. Em ê niha biqelîn. Belê temaşevanên hêja aniha sîr jî qeliyan em ê vala nav mast bikin. Ji xwe me gotibû ku se şixulê sê deqa di nav masta bimînê temam e. Awa niha hazir bûye em niha dikarin agir bitefîn. Belê temaşevanên hêja me Şêx Muhşî çêkir hazir bû em li bendê ne heta hindek sar bibe. Em ê niha jî dest pê bikin birincê çêbikin ji ber di ber Şêx Muhşî re divê tiştek bê çêkirin. Birinc bê, bulxur bê, firîkê bê tê çêkirin. Bi xwe çêkirina birincê jî yanî cûr bi cûrê wê tê çêkirin. Hindek devera birincê çêdikin û şeîra naxinê de. Ez şeîra jî diximê taybet a di ber Şêx Mihşî re bi şeîra xweş dibe. Bi xwe birinca me bi qasî du tasika bû, me paqij kiribû, me nimandibû hinikî jî û me şuşt, me hazir kirî. Ji bo birincê tiştek jê re navê şeîre ye û zeyt e û xwe ye û qasî du kevçî biçûçik mecî ye. Em ê niha dest pê bikin birinca xwe çêbikin. Ewil em ê zeytê têxin. Em ê zeytê kêmikî a adî û kêmikî a zeytûna em ê têkin. Em qasî kasik biçûçik me a zeytûna xistê. Û ji xwe şeîre qelandî ne. Bes ez carek din jî di nav zeytê de hindek din diqelînim. Ji ber tu bi vê qelandinê têxê nav birincê de spî dibin. Te dî pê re tê kelandin spî dibe. Ez ê carek din hindikê bihemisînim û em ê têxin nav de. Niha agirê wê hindek bilind bê heta şeîre hindek tê hemisandin em birinc davên ser. Bi xwe terîqa birincê jî her hindek bi rengekî çêdikin. Hindek jê şeîra diqelînin avê vala ser dikin. Hindek jî jê şeîra diqelînin birincê vala ser dikin hindekî birinc pê re diqelînin û ca pişt re avê da yanî dixinê de. Û a ku bê şeîre jî tê çêkirin eynî demê yanî ew jî werê tê çêkirin. Hindek davên ser zeytê birincê xwe diqelînin û avê dikinê û hindek jî ava xwe dikelînin û birincê davên nav de. Belê temaşevanên hêja te dî me gotibû em ê şeîra hindekî biqelînin yanî gelkî qelandin jê re nabe ji ber berê şeîra yanî qelandîne. Niha em dikarin birincê bavên ser. Em ê niha tevdanekî biçûçik bidin wê û em ê biberişin ava wê têkin lê heta birincê me hindek biqilê dawiyê de em ê avê têkin. Belê temaşevanên hêja a niha jî di derdorê sê deqe çar deqe çêbûn em birinc diqelînin. Wa niha qelandina wê temam e em ê dest pê bikin avê têkin. Du tasik birinc bû li gorî wê sê tasik av jê re divê. Em ê niha tevdanekê bidin wê û hema me dî birincê me li kel ket yanî kela xwe dayê em dikarin agirê wê hêdî bikin şoxlê rubik saetê 20 deqa li ser agir bimîne wê çêbibe. Belê temaşevanên hêja ji xwe me av xist birincê da em ê li bendê bin heta çêbibê. Ji bo birincê em ê bi qasî du kevçî bi ê çûçik mecî ye û bi qasî du kevçî bi çûçik xweyê em ê têkin. Em ê niha tev bidin. Û em ê li bendê bin heya bikin. Belê temaşevanên hêja ji xwe xwarina me niha hazir bûye. Em ê bînin û vala bikin. Em ê destpêkê şêxmihşî bînin. Niha birincê bînin. Belê temaşevanên hêja wayê birinc jî hazir bûye. Em ê niha em hebikekî li bendê man heta xwe hilkişand. Bi xwe ji bo ku rengê birincê di sera bê guhertin yanî wek xemil hema piçûkekî bîbera reş em ê têkin. Her kesik jî nake yanî li gor zewqa wan dimîne bi xwe ez dikimê. Belê temaşevanên hêja vayê xwarin hazir bûye efiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.